Silav roj baş hevamno xuya siyaseta devleta Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê çawa ku dixwaze pêk naye. Ji ber vê meselê hinek tekiliyên dîplomatîk zêde bûne di derbarê Sûriye Rojavayê Kurdistanê de. Di eniya Amerîkayê de ya Netanyahû de ya Tirkiyeyê guhernên pir ciddî hene. Di vê bültenê de em ê hewl bidin hinekî vê bikin. Tayyip Erdogan bi kurê Donald Trump ra hevdîtinekî dizî pêkaniye û hem jî li Tirkiye. Çima? Donald Trump çima kurê xweşandiye? Tayyip Erdogan çi daxife bi kurê Trump ra? Gelo bazariyekê heye li ser Rojavayê Kurdistanê? Behsa Filîstînê tê kirin êm bixwaz bawer nakim mesele Filîstîn be. Di mesela Filîstînê de tu tiştekî ku Amerîka bi Tirkiye re nîqaş bike tune ye. Tenê dibe ku ji bo derxistina mirovên ji Gazayê bînin li herêmê dagirkirî ên Rojavayê Kurdistanê bi cihê bikin. Yani dîsa mesele tê digere tê ser Rojavayê Kurdistanê. Ez duê qenayetê dame. Wekî din hemî tiştî ku dewleta Tirkiye, mijarên ku dewleta Tirkiye bi Amerîkayê re nîqaş dike temamî Rojavayê Kurdistanê xirabkirina pergala Rojavayê. Wekî din tu tiştekî ez bawer nakim hebe. Nûçeyên ku Muhamedê kirin ez hema ji we re pêşkeş bikim hevanno deng baş e. Hûn ji me re bêjin baş e ez dest pê bikim. Ez bêjim qey deng nexirab e wisa xuya ye li cem min. Temam e. Yani Kurd li ber xwe didin, Kurd di siyaseta xwe de îsrar dikin. Tabii civîna berfireh ya Qesedê hebû. Qesedê dibêje em amade ne hevdîtineyên xwe bidomînin bi hikûmeta Sûriyê re. Bahsa entegrasyonê jî tê kirin ez nefret dikim ji gotina entegrasyonê ya. Entegrê ku derê dibî, ku derê dibî? Pergala herî xweşiya tê ye bila ew were entegre bibin. Yani mirov heqeten silav rêz ji we re jî hevanno hûn her hebin. Temam e. Heval komîsyonê hebûne em hema dest pê bikin. Em pêşî bi nûçeya germ dest pê bikin. Nûnerê taybet yê Netanyahû yê ji Sûriye berpirsiyar piştî nêzîkî 7 salan ji nişkeva îstifa kir dest ji kar kişand. Nûnerê taybet yê Netanyahû yê Sûriyê Geir Pedersen di civînekê Konseya Ewlehiya Netanyahû de ragihand. Ez dixwazim ji konseyê re bibêjim ku min sekreterê giştî yê Netanyahû agahdar kiriye. Ez dixwazim piştî zêdetirê 6 sal û nîvan ji xizmeta wekî nûnerê taybet yê Sûriyê dest ji karê xwe berdim. Ez dixwazim îstifa bikim. Geir Pedersen her wiha anî ziman sekreterê giştî bi spasdarî daxwaza min qebûl kir dibêje. Ji 2019 ve nûnerê taybet yê Netanyahû ye ji Sûriyê berpirsiyar e. Ev biryar di demekî de hat ku di hefteya bê heştemîn civîna Konseya Giştî Netanyahû heye wê were li daxistin. Yani beriya vê civînê çima îstifa dike? Gelo cureyekî protesto ye. Gelo siyaseta ku Netanyahû dixwaze li Sûriyê bi cih bike pêk naye lewmaya îstifa dike. Lê tam nehate eşkerê kirin. Niha heştê civîna heştê a Konseya Giştî Netanyahû tê li darxistin Ahmed El-Şara jî wekî Serokkomarê Sûriyê tevlî vê civînê dibe ew ê axaftinekê bike di wê dirê de. Ahmed El-Şara wê bibe yekem Serokkomarê Sûriyê ku gotarê pêşkeş dike. Petersen wekî din wekî balyozê Norwecê yê Çînê yê Netanyahû xebitiye em basê wî nekin welhasıl îstifa kiriye. Sebebê îstifayê em nizanin lê nûçeyên pişt ra wextê ku hûn guhdar bikin belkî eleqa wan bi hev heye ji ber ku gelek dîplomatên Amerîkî ku siyaseta dewleta Tirkiye red dikirin ji kar hatin girtin, îstifa nekirine. Donald Trump ew ji kar girtine. Vaya gelekî mühîm e. Gelo sedem çi ye? Ev dîplomatên Amerîkî ku li Stenbolê dixebitin temamî di derheqê Sûriyê de, derheqê Rojavayê Kurdistanê de çima ji nişkeva ji kar hatin kişandin. Vana mühîm in. Gelo tekiliya wan bi îstifaya vî camerî heye tune ye. Niha beriya ku em behsa wê bikin belkî jî eleqa wî bi vê jî heye. Meclîsa Leşkeriya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê piştî civîna xwe ya bi amadebûna Mazlûm Abdî teqezî li ser berdewamiya danûstandinê gel Şamê kir. Civînekî çêbûye Mazlûm Abdî jî tê de cihgirtiye piştî wî daxuyanî hatiye dayîn. Li gorî daxuyaniya navenda ragihandinê ya hêzên Qesedê Meclîsa Leşkeriya Qesedê bi beşdariya fermandarên Meclîsên Leşkerî yên Hereman
bi beşdariya saziyên leşkerî yên girêdayî wê civîna xwe ya asayî li dar xistiye. Fermandarê giştî Qesedê Mazlûm Abdî endamên fermandariya giştî jî tevlî wê civînê bûne. Di civînê de Mazlûm Abdî wekî din pêşhatên dawî yên siyasî leşkerî yên li Sûriyê Rojavayê Kurdistanê nirxandine di nava xwe de. Abdî teqez kir ku danûstandanên bi hikmeta Şamê re li gorî xalên peymana dehê Adarê ew ê bidomin, balkişan ser giringiya parastina agirbesta ku îro pêkite, dûrketina ji provokasyonên ku hewl didin herêmê bikişînin nava şer. Yani balkişandiya salvar sen servan her tiştan. Yani peymana dehê Adarê divê pêk were, agirbesta heyî divê bidome, wekî di jî rê nedin provokasyonan. Di civînê de hejmareke dosyayên navxweyî û rêxistinî ku di nav da projeyê entegrasyonê jî heye, hatin guftûgû kirin. Projeyê entegrasyonê ku em behs dikin, tevlîbûna Qesedê ya nava artêşa Sûriyê hevano. Di daxuyanê de hate teqezkirin ku hêzên Qesedê ji bo diyalog û danûstandanê li gel Şamê ji bo demil dest destpêkirina koordînasyona bi komîteyên peywendîdar re amade ne. Qesedê dibêje em amade ne hemî naveroka peymanê bînin cî. Qesedê xwedî karaktereke niştimanî ya berfirê he. Di nava refê xwe de şervanên ji pêkhatiyên cudayî yên Bakur Rojhilatê Sûriyê hene. Ji bo berdewamiya tekoşîna li dijî Daişê, ji bo misogerkirina ji navbirina wê teqezî li ser xurtkirina hevkariyê hate kirin bi hêzên hevpeymanî re. Yani ji wir û pê ve jî em ê tekîliya xwe ya bi hêzên hevpeymanî re di serî de bi Amerîkayê re em ê zêde bikin armanc tekoşîna li dijî Daişê ye. Wekî din biryareke efî heye, evaya haye we jî hê tune nizanim hevano. Karûbarê navxweyî divê biryar hate girtin ji bo kesên ku neçûne ser erka xwe ya leşkerî, efûyekê giştî hatiye derxistin. Derfeteke ji wan re hatiye dayîn ku rewşa xwe sererast bikin. Vaya bi vî şeklî ye. Ew meseleya ji kargirtina dîplomatên Amerîkî hevano, vaya mühîm e. Ez dibêjim qey em hinekî li ser bisekinin. Çima Amerîkayê çima dîplomatê xwe ji kar girtiye. Ev dîplomatê ku ji kar hatine girtin, bi Tom Barak re li hev nakin. Di nava wan de nakokî hene. Xuya ye di siyaseta Amerîkayê de dubendî heye. Amerîkayê di nava dîplomatên xwe yên karûbarên Sûriyê guhertineke ji nişka ve pêkanî, hejmareke dîplomatên ku li ser dosyaya Sûriyê dixebîtin ji erkê xwe hatin dûrxistin. Li gorî agahiyên ajansa Reutersê, ev dîplomat li navenda Stenbolê dixebîtin, karê wan nûnertiya Amerîkayê ji bo Sûriyê bûye, di çend rojên derbasbûyî de ji nişka ve hemî ji kar hatin dûrxistin. Sebeb çi ye? Van dîplomatan rapor agahî ji nûnerê taybet ya Amerîkayê karûbarê Sûriyê Tom Barak re amade dikirin. Yani li ber destê Tom Barak dixebitin. Tom Barak şêwirmend hevalbendekî nêz yê Serokê Amerîkayê Donald Trump e siyaseta dewleta Tirkiye ya Sûriyê birêva dibe. Ji meha Golanê ve ye dest bi kar kiriye. Di guherîna siyaseta Amerîkayê ya li herêmê de rolekî serekelî istiye Tom Barak. Niha rêveberiya Trump piştgiriyê dide yekparçeyî axa Sûriyê ya dibin desthilateke navendî ya bi seroketiya Ehmed el-Şara. Barak hewl daye hêzên Qesedê teşwîq bike, zorê li wan bike ji bo peymana dehê Adarê bîne cih û tevlî artêşa Sûriyê bibe. Vaya wisa ye. Armanca wê peymanê çi bû? Ewa dehê Adarê ewa meşhûr ku em behs dikin. Herêmên dibin kontrola Qesedê de hêzên wê bikevin bin kontrola Şamê, hikmeta Şamê. Ev hewlên Barak wekî nîşaneyeke ji bo pêkanîna stratejiyeke nû ya Amerîkayê tê dîtin. Hewl dide krîza Sûriyê bi rêya rêkeftinên nû yên siyasî yên li gel desthilata navendî ya Şamê çareser bike. Tevê zextên Amerîkayê jî bi taybetî ji ber zêdebûna şiddet, tundiyên li çend herêmên cuda yên Sûriyê, rêveberên Qesedê di yekirina tam ya hêzên xwe yên gel Şamê de didilin. Yani hemî aliyên Qesedê ne hemfikirin. Ji ber ku şer û şiddet heye, heteşe yani rêxistina Colanî hikmeta demkî ya Şamê ne rewan e. Dîplomatekî Rojavayî ji Reutersê re ragihandiye sedemê dûrxistina wan dîplomatên Stenbolê yên Amerîkayê ew e, di nava wan û Tom Barak de cudahiyên nêrînê heye. Li ser pirsgirêka qedera Qesedê li hev nakin.
Yani diplomatên Amerîkî li ser siberoja Qesedê tevlîbûna wan ya nava artêşa Sûriyê li hev nakin. Tom Barak siyaseta Tirkiye dimeşîne, ev dîplomatên ku bi zorê ji kar hatine girtin jî hinek alîgirê Kurdan e. Ev jî nîşan dide dibe ku di nava saziyên Amerîkayê yên li Amerîkayê de jî yani di derbarê vê guherîna stratejîk ya îdareya Trump ya li Sûriyê de nakokiyên kûr hebin. Mesele ne tenê li Stenbolê di nava dîplomatan de di nava siyaseta Amerîkayê de nakokî hene. Ev guherîna ji nişka di demekî de ye ku Tom Barak roja sêşemiyê çûbû serdana Şamê. Di vê navberê de mejwara bas kir kurê Donald Trump di nava heftê de bawekî dizî veşartî bi Tayyip Erdogan re hevdîtinekê pêkanî hem jî li Tirkiye. Deutsche Welle ev nûçe deşîfre kir pêşî. Heta niha Tayyip Erdogan tu daxuyanî nedaye. Çima ji bo kîjan sedeman bi kurê Trump re hevdîtinê pêk dine. Ew ê rabin bibêjin mesele karsazî ye, mesele tîcaret e, ne wisa ye. Herkes dizane ku kurê Trump li ser navê bavê xwe mesajên pir taybet anîne. Em tev dizanin ku mesele Rojavayê Kurdistanê ye. Eger hin kes îdia dikin ku têde Filîstînê ye. Eger Filîstîn be jî valakirina Xezayê ye. Yani şêniyên Xezayê wê biçin ku derê. Tayyip Erdogan çawa wana bicih bike. Dibe ku bîne herêmên dagirkirî yên Rojava bicih bike. Vaya meselekî ye. Weke serêkaniyê Efrîn yan jî deverên cuda ê Bakurê Kurdistanê. Yani ez bi xwe di wê qenaatê de me. Vana însanên bêbextin, vana tucarin, tucar bawerî bi wan nayînin. Milletê Kurd di vê qedera xwe bi xwe tayin bike. Yani wekî din Erdogan gelo ji Trump çi xwestiye. Em tev dizanin ku dixwaze Trump rûbirû bibîne pêra hevdîtin çê bike. Em zanin ji kurê Trump xwestiye ku bi bavê xwe re alhandeviyekê çê bike. Êdî her tiştî ku hûn texmîn dikin bazara di nava wan da çi ye? Eger Kurd be ji xwe Rojavayê Kurdistanê ye. Ew dixwazin dewleta Tirkiye ji Trump dixwaze pergala heyê ya Rojava xirab bike, alîkariya xwe ya aborî û eskerî vekişîne, wê derê bixe kontrola Tirkiye, ji xwe tekoşîna li hember Daişê jî falan filan tiştekî viku vala ye hincet e. Dewleta Tirkiye roja ku bixwaze Daîş temamî dikare bisekine. Ji ber ku di kontrola wê de ye. Trump ji vê yekê dizane. Trump jî hebûna Daişê ji xwe re dike hincet ji bo bikaribe li rojheta navîn bicihî bibe. Di rewşekî wisa de em tev dizanin ku Amerîka ji Donald Trump û ji Tom Barak pêk naye. Kongreya Amerîkayê heye, Pentagon heye, CENTCOM heye. Ev saziyên eskerî, saziyên îstixbaratî yên Amerîkayê qismekî ji wan piştgirî didin hebûna Rojavayê Kurdistanê. Qismekî ji wan li dijî dewleta Tirkiye ne. Di vê derê de tiştek ku meriv dikare derbixe wekî encam, di meseleya İsraîlê de dewleta Tirkiye bi temamî dirrû tevdîgere. Li hember raya giştî xweweke alîgirê Filîstîniyan di ji berî İsraîlê nîşan dide, lê di pişt perdê de jî em dibînin bi temamî xizmetê dike ji siyaseta İsraîlê ya di derheqê Filîstînê de. Hevanna. Ez wisa şîrovê dikim. Wekî din Wezîrê Parastinê yê Tirkiye Yaşar Güler ragihand ku divê hemû şaxên PKK li gorî banga Abdullah Öcalan çekê xwe dayînin dawî li çalakê xwe bînin. Em ê di sedsala duyemîn ya komara xwe de ku me bi armanca sedsala Tirkiye dest pê kir, ji bo ku Bayburt di her werî de bibe bajarekî bihêztir bi hev re xebatên xwe bidomînin. Wekî din Tirkiyeyeke bê teror dîsa dibêje wê bigêje armanca xwe. Wê bibe yek ji qonaxên herî girîngiyê pêşketina Tirkiye, yani Tirkiye bê teror behsa vê pêvajoyê dike, ew wisa pênasê dikin. Wekî din behsa zirar ziyanên şerê bi PKK re kiriye. Yani dewleta Tirkiye li hember Kurdan şer kiriye, ew wî wekî şerê li hember PKK şer jî nabêje, tekoşîna li hember terorê dibêje. Daxwaza me ya herî mezin ew e, em dawî li belaya terorê bînin, bi salane enerjî çavkaniyên me qedîne. Bajarê xwe em bi pêş bixin, welatê xwe bigînin aramî, xweşguzariyê û Tirkiyeyeke bihêztir ji ciwanê xwe re bêhêlin dibêje. Güler ragihand ku divê PKK hemû komên girêdayî wê di çarçoveya banga Abdullah Öcalan, di çarçoveya banga biryara xwe fesehkirinê de dawî li çalakiyê xwe bînin, dawî li hebûna xwe bînin. Divê hemû komên girêdayî rêxistinê yên li ser erdîgariyên cuda ên cîhanê. Mesela
hemî deverên cîhanê Ewropa jî di nav de bi navendên cuda dibe çalakin di serî de li Sûriyê demil dest bê şert û merc çekê xwe dayînin. Ya ez nizanim ev rêveberên dewleta Tirkiyê ku destê wan di xwîna milletê Kurd de heye ku di çavê milletê Kurd de weke terorîst têne nasîn, têne zanîn ku di pratîka xwe de jî nîşan dane, bi kîjan cesaretî radibin wisa xîtabê milletê Kurd dikin, xîtabê şervanên bi rûmet ê milletê Kurd dikin. Ya heqeten rûmeta însan dikeve. Yani însanekî mîna Yaşar Güler yani ku dest bi xwîn e, însanekî qatîl e, çawa dikare bibêje bila şervanê Kurd bê şert û merc çekê xwe radest bikin, teslîm bikin. Yani vê cesaretê ji ku digire? Yani meriv em wekî milletê Kurd em dikarin hinek xwe vegerin. Tekoşîna herî bi rûmet di vê cîhanê de ya Kurdan e. Wekî din çi dibêje? Ez dixwazim bixwînim gotina wî. Ez zanim gotina wî pênjpere nake. Ez zanim bi xwe jî pênjpere nake. Ez zanim dewleta Tirkî jî çavê me de pênjpere nake. Em dizanin hemî ferdên Kurd û Kurdistanê dixwazin dewleta Tirkî sêr û bin be, xirab be. Me bi hevra tiştekî ava kiriye, me bi hevra ava nekiriye herkes ji xwe ra ya. Ama dixwazim gotina wî bikeve qeydan yani. Güler dibêje ez dixwazim carekî din bi bîr bixim em ê tu carî rê nedin ku rêxistineke terorîst bi taybetî PKK, YPG, QSD li herêmê bicih bibe bi navên cuda çalakiyan bike. Mesela. Yani êpê cesaret girtine. Vaya me değişîne hevan no? Ez zanim beriya çend salan Rêzdar Murat Karayılan bang li Rêveberê Rojavayê Kurdistanê kiribû ku sembolên Aydê PKK bikar neynin. Posterên Rêzdar Öcalan ranekin. Meş û mîtînga de daxwazên xwe ê Rojavayê Kurdistanê bînin ziman. Vegerin meseleyê xwe navxweyî. Meseleyên rêxistina PKK bi Rojava nemaye. Karayılan beriya salan wisa gotibû ama gotina wî nehat pêkanîn. Çima nehat pêkanîn nizanim. Îjar anîn dosyaya Rojavayê Kurdistanê ya Bakurê Kurdistanê bi heva girêdane. Halbuki aniha pir rehetî Rêzdar Öcalan dikarîbû gota Sûriye, Rojavayê Kurdistanê deverekî pir cuda ye. Ew meselê xwe di nava xwe de hal dikin, hukmê min li wan nabe. Ew nedibin hukmê min dane. Ez ji Qesedê tiştekî daxwaz nakim, dikarîbû bigota. Îja wextê ku meriv hemî hebûna xwe bixe torbeyekî, bixe sepetekî, ew hinekî xeter e. Hevan no. Ka em binderin çil benda me ye. Ama milletê Rojavayê Kurdistanê zû bi zû ez dibêjim qey wê ji hebûna xwe ya îro tavîzan nedin. Wezîrê Parastinê ê Tirkiye Yaşar Güler bi vî şeklî daxwazên xwe, plan û projeyê xwe aniye ziman. Da em binerin Recep Tayyip Erdoğan çi dibêje. Ew jî dibêje xebatên pêvajoya çareseriyê bi sebir, bi hêvî, bi pêngavên ji dil ber bi pêş ve diçin. Ew vê pêvajoyê teqez bi ser bixin. Tabî li gorî dilê xwe ew ê bi ser bixin, ne li gorî dilê Kurdan. Li gorî dilê Kurdan heqê netewî Kurdan e. Ez ji we re bêjim. Hezar û yek care dibêjim, dîsa dobarê bikim. Ji dibistana seretayî heta dawiya zanîngehê perwerdeya bi Kurdî, zimanê Kurdî bibe zimanekî fermî, serweriya axa Bakurê Kurdistanê bikeve destê Kurdan, tamam mı? Egemenlik yani. Serweriya coğrafya Kurdistanê bikeve destê Kurdan, asayişa Kurdan bikeve destê Kurdan, adaleta Kurdan bikeve destê Kurdan. Bana mühim in. Bana nebe nabin. Em nikarin ne adaleta xwe, ne askeriya xwe, asayişa xwe yani, ne jî serweriya coğrafya xwe em nikarin teslîmê Tirkan bikin. Bana nayê nîqaş kirin. Wekî din yani tiştên vala daxife Tayyip Erdoğan.
li koşka serokkomariyê di bernamekê taybet de li gel malbat û mirovên eskerên ku jiyana xwe ji dest dane hatine kuştin di şerê li hember Kurdan de di huzûra wan malbatan de diaxife. Tevî behsa şehîdên xwe dikin. Dibêje ev pêvajo bêhêvî bi sever pêngavên saxlem wê pêş ve biçe. Em ê bi hev re bigêjin Tirkiyeyekê bê teror. Pesna eskerên xwe ê kuştî didin falan. Yani em dixwazin em li bendê ne tabî rêveberên tevgerên Kurdan jî bi malbatên şehîdan re hevdîtina pêkbînin li ber dilê wan bidin, ev pêvajo çi ye, çawa ye, ber bi ku derê ve diçe. Mesela rêveberên tevgera siyasî ya Kurd dem bi dem di derheqê vê pêvajoyê de eger millet agadar bikin baş dibe. Yani pêdivî heye. Di nava civakê de dengên bilind dibin hene û pirsên bilind dibin hene û ev pirs hemîl benda bersivan e. Yani ême bi xwe kanala me vekiriye berpirsyarên vê tevgerê kengî bixwazin di kanala me de dikarin xwe îfade bikin. Em dikarin pirsên di nava gel de em dikarin ji wan bipirsin. Ew jî bersiv bidin. Ama dibe em bizanibin ku gelekî tişt hê tarî ne. Yani tenê daxuyaniyên ku ji dewleta Tirkiye tiştan hêvî dike, pêvajo çawa dimeşe, tenê ew na. Yani milletê Kurd ber bi ku derê ve diçe. Hevan no. Hinek nûçeyekê xwezayî heye dixwazim ji we re pêşkêş bikim paşê jî hin meseleyên din ên siyasî hene. Ez wisa hinekî canan tev li hev bikim baş dibe. Mesele sirf her tişt ne siyaset e. Her tişt heqeten ne siyaset e. Binêrin min nûçeya ji ku derê girtiye ji Rûdawê girtiye bawer dikim. Li Bakurê Kurdistanê hişkesalî bandorekî xirab li qadên avî dike. Ji ber hişkesaliyê avên gol û çeman gelekî kêm bûne. Ji ber kêmbûna avê me tirsî li ser gelek deveran çêbiye. Devera Serhedê bi taybetî berî yek ji deverên herî sar, têr, baran bû, berf bû, boran bû. Coğrafya wê derê li gorî vê av û hewayê şekil digirt. Nebatê wî, zeviyê wî, darûberê wî li gorî wî bû. Aniha ji ber ku hewa guher ye, dibe ku ji ber barajan be jî. Van salê dawiyê ketiye bin bandora guherîna av û hewayê Herêma Serhedê. Wekî nîşaneya herî ber bi çaviya vê guherînê qeşaya li serê çiyayê Araratê ye. Ew cemeda mezin qat bi qat a bi metroyan heliyaye gelekî piçûk bûye. Ev rewş rasterast bandorê li çavkaniyên avê yên herêmê jî dike. Ava reş ku çavkaniya xwe ji avên çiyayên Agrî werdigire, roj bi roj teng dibe, piçûk dibe, kêm dibe. Yani rîsk heye bimiçiqe, ziwab e. Wekî din tiştekî din dibêjin, Herêma Edirê bi mêrgên xwe çemê xwe jî nêzîkî 300 cûreyên têr û çûkan re malovaniyê dike. Kêmbûna çavkaniyên avê gefekî mezin e li ser van taybetmendiyên herêmê. Wekî din yani tiştên wisa. Ama tiştekî ji destê we naye. Dewleta Tirkiye baraj çêkirine dibe pêşî mirov destûr nede ku şiklê coğrafya mirovan biguhere, av û hewaya wê derê klîmaya herêma mirovan biguhere. Dewlet bi zarebûn van tiştan dike. Wekî din hevan li navçeya Til bi şerê Dilokê du malbat pevçûne. Dîsa însan hatin kuştin, mixabin. Çek hatin bikaranîn. Di navbera malbatên xizmên hev de li ser de jî 3 kes hatin kuştin. Sedem dîsa Erde, dîsa Zevîne. Li taxa Tinaz dereyê a navçeya Til bi şerê ya Dilokê bû yerqewimiye. Piştî ku pevçûn mezin bû, kesên ku nasnameya wan hê jî nayzanîn bi çekan gule li hev reşandin. Di bu yerê de Doğan Karakurt 41 salî bû. Wahab Alparslan 21 salî bû. Hakan Alparslan 21 salî bû. Hatin kuştin, mixabin. Çima ez gotina xwe ya ku tim dibêjim dubare bikim. Ji ber ku edaleta nava Kurdan tune hevan no. Edaleta nava Kurdan tune be, millet bawerî bi edaleta Tirkiye nayîne, êdî hukûqa xwe bi xwe datîne. Mesele ev. Du wextê hukûqa xwe bi xwe dayînî,
û hukûqa şexsî jî bi vî şeklî encam dide. Li Sudanê di êrişa li ser kampekî penaberan de 75 kes hatin kuştin. Li herêma Darfurê ya Sudanê li dijî kampa penaberan ya bi navê Ebu Şok êrişeke bi balafirên bê mirov hate kirin. Di encamê de 75 kes hatin kuştin. Komîteya Lezgîn ya kampê ra gihand ku roja îniyê ji aliyê hêzên piştgiriya bilez ên paramîlîter ve mizgeftekî hedef hatiye girtin. Çavkaniyê xwe cihî dan zanîn ku sîvîlên di hundirê mizgeftê de dibin kavilan de asê mane gelek cenaze hatine dîtin. Li gorî agahiyên destpêkê herî kêm 75 kes hatine kuştin. Li gorî raporeke nû ya Ofîsa Komîserê Bilind ê Mafê Mirovan Nanetên Yekbî li Sudanê di nava 6 mehên borî de ji ber şiddet, tundiya etnîkî ya zêde herî kêm 3384 sivîl hatine kuştin. Binêrin. Nava nîv salî de nêzê 4000 însan hatine kuştin. Yani ecayîb tiştekî ye. Şerekî pir mezin e. Hevano min nûçeyekî girtiye niha karsazên Kurd hêdî bilind dibin, hêdî karê xwe pêş dixin. Niha hûn zanin çaya Kurdî çêbûye, şaraba Kurdî çêbû, a Kurdistan çêbû, gelek marqeyên din çêbûne. Niha marqeyekê nû Kurdiş enerjî drink derketiye. Xwedê ez fotoğrafê nîşan nedim ji ber ku ne sponsorê min e. Ji ber ku ne sponsorê min e ez fotoğraf nîşan nedim. Eger sibê du sibê bibin sponsor mala wan ava bi vî şeklî em dikarin kanala xwe mezin bikin, em dikarin hinek mûçe maaş bidin hevalê xwe rojnameger jî bi xêra wan eger wisa be. Ama ez ê nûçiya wan bixwînim lê roja ku bûn sponsor ez ê her roj vê derê reklama wan bikim ji ber ku enerjî ye, Kurdiş enerjî drink. Emin Osman li Swêdê dijî dest bi çêkirina vexwarinekê enerjî kiriye. Navê jî lê kiriye Kurdiş enerjî drink. Kurdiş enerjî bi alaya Kurdistanê hatiye xemlandin weke Red Bull'e yani. Niha li 10 welatên Ewropayê tê firotin. Xwediyê şîrketê dibêje çi? Dibêje berî 2 sal û nîvan wî dest bi projeyê kiriye. Pêşî li Qamişlo û Hesekê dest pê kiriye. Du şîrketên me hene. Yek ji bo İskandinavye, li welatên İskandinavê ew ê vî karê bike. Yek jî ji bo derve ye. Ya derva bi navê Kurdistan enerjî drinkê ye. Kurdiş enerjî drink ya navxwe ya İskandinavye ye. Wekî din çi dibêje? Yani tenê dixwazim ji wan re bibêjim hevano. Karê Kurda li Ewropayê mezin dibe. Di siyasetê de cih digirin. Di Parlamentoya Ewropayê de gelek caran cih girtine. Niha mesela Berivan Aymaz li Kölnê em hêvî dikin bibe şaredar. Vana tiştê mihîm in. Di siyaseta Ewropayê de êdî hebûna Kurdan xwe nîşan dide. Pişta di nava Kurdan de kêm çapemenî medya Kurdan kêm e. Hema bibêjin li ber tunebûnê ye. Li Ewropayê pêş nakeve. Ne zexta dewleta Tirkiye heye, ne zexta welatekî din heye. Welatên Ewropayê bixwazin em dikarin ji wan alîkarî jî bigirin. Ama pêş nakeve. Rojnameyekî me rojane tune ye. Televizyonekî me ku bikaribe ji alî milyonan ve were temaşekirin tune ye. Bikaribe cih bide her beşên civakê. Fîlm be, bernameyên zarokan be, ê ciwanan be, çand û kültürê be. Yani kêm e. Heqeten kêm e. Li Ewropa şert û merç hene. Ji ber vê yekî yani karê peretîne ew pêş dikevin. Ama em dixwazin xizmeta gel hebe. Xizmeta rewşenbîrî ya medyayî ragihandinê hebe. Yani Deniz Timur te tiştekî nivîsandiye ji Tirkiye 10 caran Trump çûye ber peyên Qeterê, tu carî neçûye Tirkiye. Erê. Na Donald Trump naçe Tirkiye. Derdî wî ku biçe Tirkiye tune ye. Yani ez bawer dikim Erdogan zêdetir pêdiviya Erdogan bi Trump û bi derdora wî heye. Yani ev demekî pir dirêj e. Tayyip Erdogan xwedikuje ji bo biçe bibîne. Amade her tiştê xwe jî bide ji bo têkbirina Rojava jî. Mala wê ava her hebin
hevala Bêrîtan, Rojava Karwan, Baz, Demiroğlu hûn here bin, Serhat Arhat, mala wê ava ji bo hebûna wê. Hevan nûşkerema xwe re hinekî bibin abûne ya van rojan. Ez zanim min hûn îhmal kirine van roja, pir zêde weşana zindî çê nakim, rojî yek tenê çê dikim. Beriya niha min 2 cara 3 cara çê dikir. Lê hefta pêşiya me ez hinekî zêdetir giranî bidim. Vê heftê ez hinek nexweşim. We goterê. Yani tiştek ku ji we dixwazim em hinekî pêş bixin ya vê kanalê. Em jî bimîne dunya alemê. Ez çiwa bêjim? Mesela sırf bajarekî Almanyê de bajarekî Almanyê nêzî 10,000 Kurd hene. Sırf bajarekî Almanyê. Yani potansiyela Kurdan pir zêde ye. Dikarin bernameyê me sêr bikin, dikarin kanalê netewî bi pêş bixin. Eger tabî em jî hinekî cad bikin ji hev re bişînin bila were pêşiya xelkê. Ez xatir ji we dixwazim hevano bi hêviya rojên xweş azad dem baş.